Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Carkê jî ji we re dibêjim bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi aşîtî bimînin û bi xewnê xweş bimînin. Xewnê xweş, xewa xweş, şevê xweş, pêşerojê xweş hemû ê we bin, hemû para we bin înşellah. Guhdarên hêja, mijara me îro ya xewna heqê cimarê de ye. Cimar. Tu di xew de cimarê bînî yaxud tu tiştna bicimêrî. Pere ne, heywan in, dîwar in, kevir in ya jî tu hesabekî bikî. Cimar çi ye di xew de dîtina cimarê? Ez ê vê ji we re bêjim. Dîtina cimarê di xew de delalet dikî Li ser meznatiyê û li ser yanî însanekî senetkar e sûreta çêdikî. Ê got bîn di xew de gawa wî bûya cimar wê ew însan bibî katib wê bî nivîsker. Belê. Belê. Ya jî kê hinek jî halo dibêjin ehlê ilmê, bêna wele ê go di xew de reqema bibînî, cimarê bibînî ew însanî qumarçî ye. Hinek dibêjin ji ehlê alimê xewna. Belê. Û delaletî ser ê go cimara bibînî di xew de delaletî ser heneka jî dikî. Mesqera heneka tê ser wê jî şîrova ne ew çû. Ma çi vêca di xew de însan resima bibînî sûreta. Yani mijara ew ê xelas bû. Wê deyne wê derê. Ca di xew de tu resamekî bînî resam ê go sûreta çêdikî. Ya ji ê got sûreta dikişênî, fotorafçî, resamcî, dîtina wa di xew de çi ya? Dotina wa di xew de ew e gotinê wî ne meqbûl in. Gotinê wî meqbûl in. Ya jî kê gotinê wî li ser însana derbas dibî, tesîr dikî. Ressam ê ku di xew de bibînî, delal li ser vê dikî, tiştê baş dibêjî û mena însanî jî xerabiyê tişt dikî. Ressam. Belê. Ew jî çû. Ma çi di xew de însanekî wefayê bibînî di xew de. Yanî jî yekî wefalî bibînî. Ka tabîra wê çi ye, şîrova wê çi ye, delal li ser çi dikî. Di xewda te wefak dît. Yanî wefa însanê ku bi qenciyê zanin ya jî qenciyê divegerênin ne nankor in, wefakar in, wefadar in. Tu yekî wilo di xew de bibînî çi ye? Ez ê wê jî we re bêjim. Tu însanekî wefadar bibînî di xew de delaletî ser ferahiyê dikî û rizqê ferê. Rizqê ferê dikî. Ew jî çû. Ma çi a Rebban. Bi erebî Rebban a, bi tirkî jî û bi kurmancî jî dibê qeptan. Ê go gemiya tajon ya jî teyara tajon. Pîlot, qeptan ya jî ajoker. Di xew de tu va bibînî çi ya? Di xewna xwe de tu qeptanekî bibînî, şîrova wê çi ya? Delaletkî dîtina qeptana di xew de ku wê rêke dûr bikî. Wê herî sefereke dûr. Di sefera xwe de yanî ji bo nîmal, ji bo tîcaretê wê herî rêke dûr. Ama wê di sefera xwe de jî karekî mezin bike û wê gelek tişt bikevine destê wî na. Ew jî çû. Rihal. Ma çi rihal? Rihal çi ya? Rihal bi tirkî dibê mola. Cihê ku însan disekinî lê îstirahet dikî. Qonaxa, xan in, otêl in. A di xew de tu çikî wilo bibînî çi ya? A. Rihal dîtina wêna yan ya qonaxa di xew de tu bibînî delalet li ser nîkaha mut'a dikî. Nîkaha mut'a ya Îraniya ye. Zane. Û meyla wî jî kê li ser ruxsetê heye yanî li ser fetwê zeîf heye li ser ama mahna meyla wî li ser mahna heye. Hinek jî halo dibêjin dibê dîtina qonaxa yanî ûtêla xana di xew de Delalet dikî devê min nagerî ema kitêba xewna dibêjî li qusûrê nemeyzênin dibê ew ewladê zina ye. Li min bibûrin zanê. Me dest bi vê kiriya em divê zanê. Yanî ne gotina min e kitêba xewna dibêjî. Em de berê jî min ji we re gotiye ev kitêba hana di dinyayê de yanî ne ku li Tirkî yaxud nav Ereba de Di dinyayê de kitêba herî mezin ya xewna ev e. Temamê dinyayê jî qebûl kiriye ev. Ewropa, Amerîka, Rûsya, Çîn a. Hemû ev qebûl kirine zanê. Kitêba xewna ya kê ye ev? Şêx Ebdulxenî El-Endulusî. Belê. Xwediyê wê na zanê. Belê. Di sala 520 de hatiye dinyayê Seyid Belê. Yanî temamê ew ê dinyayê jî jê îstîfade dikin. Ulemayê dinyayê tev jî ji vê kitêbê îstîfade dikin. Bi her zimanî jî hatiye tercûmekirin. Belê. Ma çi ew jî çû. Redat. Redat. Redat çi ye di xew de? Tekrara tişta ye. Dubarekirina. Ê ku dubare di xew de bibînî şîrova wê ew tedûlo ret û filan ala qat'e terîqî. Wê di karna de riya wî bê qutkirin. Wê karê wî bê îptalkirin. Belê. Û wê ji riya xwe bimênî. Delaletî ser poşmaniyê jî dikî. Ew jî çû. Ma çi di xew de însan wilo şewtê baranê bibînî. Ya jî hinek baranê wilo bi ser de avê bavêjî, bi ser de birjênî. Şîrova wê çi ya? Ew delaletî ser çi dikî? Ez ê wê ji we re bêjim. Ê go bibînî şewtê baranê ya jî hinek avê bi ser de birjênin, dîtina wê na delalet dikî ku wê di dînê xwe de baş bî. Wê emrê dîn pêk bênî û wê halê wî na jî baş bibî. Wê rewşa wî baş bibî. Ma çi rîkap siwar. Di xew de însan siwara bibînî çi ya? Dîtina siwara. Ê ku bibînî di xew de siwara bibînî şîrovê ew e wê bigihî armanca xwe, wê bigihî miradê xwe, wê bigihî meqsedê xwe. Bi te'b jî bî, bi emek jî bî, bi eziyet jî bî wê bigihî meqseda xwe. Bes bera ji pey hedefa xwe venegerî. Ew jî çû. Vêca ê ku siwarê mezinê dewletê bibînî çawa ya, ew jî kê şîrova wê ne delalet dikî ser ku wê herî derkevî rêkê seferekê, sefereka hem di bejê de hem di behrê de û delalet dikî ku nexweşiyê wî hebin, rehetsiziyê wî hebin, wê ji wan rehetsizîya jî xelas bibî, wê şîfayê bibînî. Ew jî çû. Ma çi guhdarên hêja di xew de merov qûmê bibînî. Qû. Dîtina qûmê çi ya? Şîrova wê çi ya? Delaletî ser çi dikî? Qû dîtina wê di xew de delaletî ser. Xapandinê dikî û diziyê dikî. Hin tişte kes tişkî we nedizin. Ya jî ê ku vê xewnê bibînî belkî jî ew diza. Ya jî ew hîlecî ya. Hên dîtina qûmê ev hîlecî ya û diza. Û carna jê jî kê nema berê jî got Heçî şîrovê xewnana li gorî însan û rewşa wî û karê wî û li gorî mesleka wî tê guhertin, şîrove tê guhertin. Ji hina re jî delaletî ser heqsiziyê dikî. Ji hina re jî delaletî ser fêda wê herî seferekê di wê seferê de wê fêde bibînî. Ew jî çû. Ma çi dixewda rezaz. Rezaz qurşûn e. Ji fîşek. Aha. Dîtina rezazê fîşekê dixewda delaletî serçitkî şirovê ew e ê go bibînî yanî fîşeka dixewde bibînî ew însan wê ji heqiyê derkevî wê kevî riya batil. Belê. Ji heqiyê derdikevî, dikevî riya batil. Kî? Ê got fîşeke di xew de bibînî. Belê. Xewneke ne baş e yanî. Heta nego ne baş e. Qasid e. Ew xewn ji te re dibêjî mezê tu ne di riya rast de ya. Wilo dibêjî. Ew jî çû. Ma çi? Reyhan, gul. Di xew de tu gulê bibînî, şîrova wê çi ya? Şîrova wê jî ew a. Însanê ku di xew de gulê bibînî, ew însan bi musîbetê Xwedê razî ya û sebra wî li ser qederê heye. Tiştê wê li serê wî sebir dikî û wê mukafata wê sebrê jî bibînî. Ew jî çû. Ma çi guhdarên hêja retab bi erebî zanê tiştê şil tiştê şil xwarinê şil tiştê şil bi av însan di xew de bibînî şîrova wê na çi ya Dîtina xwarinê şil di xew de şîrova wê na wê ew însan bibî xwedî hatineke sipehî delal. Yanî risqekî xweş wê werî destê wî na bi risqê xwe re nateebî. Nateebî. Belê. Vêca gava dî me got Rezaz fîşek a. Îca resas heye. Fîşek baş ka resas. Fîşeka jî ji risasê çêdikin. Ne fîşeka vêca ê go risasê bibînî. Risas dîtina risasê di xew de delaletî serî çi dikî? A ew jî kê ê go bibînî xwedî mehne ye însanekî tevlî hev e. Însanekî tevlî hev e. Belê. Guhdarên hêja, bernama me ya xewna îro jî heta vê derê carekî tiranê jî bi xêr û xweşî bimînin, bi xewnê xweş bimînin. Xewê xwe ji we re bî. Înşallah şevê xwe jî ji we re bin û û pêşerojê xwe jî ê we bin bi xatirê we.